Serê min hemî reş bû, çi mûyê spî tê de nebûn. Ê vê gavê tu dibînî, tu bi mîkroskopê jî li mûyekî reş bigerî tu nabînî. Di serî de ferheng ferhengeke meydanî ya. Ferhenga meydanî manewê ew e ku ew zimanê tê de hatiye berçavkirin hemî zimanê xelkî ya. Ew zimanê xelk pê diaxivit, ne zimanê re. Wextê min dest pê kirî ji yê min 20 sal bûn. Cara êkê min dest bi komkirinê kirî. Serê min hemî reş bû, çi mûyê spî tê de nebûn. Ê vê gavê tu dibînî, tu bi mîkroskopê jî li mûyekî reş bigerî tu nabînî. Yanî jiyek min ê pê ve borandî. Ez çîm bijme te ferhengeka ferhenga jiyekî temama ne ya rojekê û du roj di sê rojan a. Ez çîm bijme te heta sih sala jî min bes zêrevaniya devê xelkiya kirî. Her peyveka ji devê yekê derketiba min li dev xwe nivîsî. Li çolê baya, li cihê şolî ba, li her cihekê hebaya min bihîstibaya êkser berdewam qelem û kaxez ti berûkêt me de bûn min nivîsî da ji bîr nekim. Hinde careke qelem û kaxez jî li def min neba gele cara me bi axê berka min ew peyvet nivîsî û piştîngî ez lê zivirî me va. Yan gele cara ya wasa çêbû gele cara min ser neala lastîk min peyviya nivîsî. Piştî serhildanê bi rastî manê em zanin wextekê tirsa hindê peyda bû ku hikûmeta Iraqê dê ser deverê de girt û xelk gela xelk revîn û bara bi tir jê revîn yanî kêm kêm xelk man. Min berî wextî min hizra hindê kir. Ez rabûm me ev ev defterkê ev kuçoç ev def xwe min hilgirtîn û min tiştir ser nivîsîn. Min hemî kom kirin min kirine elbkeka plastîkî da û ew elbka heta şeş heft zarfa jî min li dor min kire zarfa hemiya de min pik vekirine tik de û min ew elbka kire tê de min baş girê da. Min got da rutûbet negehtî. Harîkariya mamekî xwe mamê min digel min hat. Ez ew pik veçûn ewî di kola û min paqij dikir axtîna derê. Nîv meterê me erd kola di navbera du gora de gora bapîrê min Şahîn û babî Salih. Navbera her du gora de min ewî dikir min veşart danebte cihê ewê diyê yanî cihê gumanê û dûrî gundê me jî bû. Gundê me bi xwe bi xwe ew kîlometrekê pitir ji gund ez çîm bijme te bi du kîlometrî nîva ji gundê me dûr bit. Man heta em ji bilehê zivirîne va. Piştî zivirînê jî heta qedera salekê jî min curet û cesaret nekir ez çim bîn me derê. Min got neku careka dî reveka dî me bikevit, em cihekî dî ve biçin, tiştekî dî biqewimit. Piştî ez baş êmin bûyim piştî serhildanê ez niçûm mînane derê. Şeş sicilêt mezin min ew sicile piştî hingê wextê kompîter derketî ez rabûm vîca min min bi xwe û hindek jî mal harîkariya min kir û hindek jî dezgehî spîrît barabtir jî tayp kir û daxilî kompîterê kir. Di ferhengsaziyê de me wek dezgeha Spîrêz gelek ferheng çap kirîne ji ber ku em giringiya ferhengê dizanîn. Ev ferhenga Amed ya nike me çap kirî ew bi rastî renc û westiyana pitir ji 40 sala ye û ev e pitir ji 25 sal e hem wek dezgeha Spîrêz Bijîn dêzayna wê û nivîsîna wê pê mijîl bûyne. Di vê rê de ku tiştê vê ferhengê ji ferhengê dî cuda diket, ev e ferhengeka meydanî ye. Bijîn wa peyva ew peyvê bi xwe vegirtîn yê ku ev rûke xelk ser zimanê xelkî ne, xelk kar tînitin. Ji bilî wê Huner û zanistê ferhengsaziyê li ber çav hatiye wergirtin. Ew ew e wê cuda dike tiş yê dî. Yanî bijîn her peyvekê cinsê wê, klasa wê, bikarînana wê hemî tê de hatine zelalkirin. Ferhenga Amedê ku ji mezintirîn ferhengê tu bi kirmancî ye bi rastî heta vê gavê hatiye çapkirinê. Ew peyvêt ku em bêjin yê degmen û yê her kesekê nedîtîn di vî ferhengî de kom kirîne. Ez çêm bêjim ku baştirîn ferheng, zanistîtirîn ferheng ya ku li Duhokê hatiye çapkirin ev ferhenga Amede û ez destxweşiyê li amadekarê wê Seydayê Îsmaîl û weşanxaneya wê jî Dezgeha Spîrês dikim. Gelek peyv mumkin hene ferhengê de nehatibin ku peyvên mumkin e rojane jî bin yê ku divê her ferhengekê de hebin. Bi wê mihaneyê ku ferhengeka meydanî ye û amadekarê wê li ser wa peyvan hel nebûye yan jî hema wekî ka bi xwe dibêjitin ew wa peyvan nakete di ferhengê de yê ku ji kitêba û rojnameya û medyayê hatibin tenê ewan vedigirî tê kuşt ku li dev xelkê hene. Ya dî jî ew e hindek cara hindek menayên peyva hene ku di ferhengê de nehatine dîsa her bi wê mihaneyê ku ferhengeka meydanî ye û ew menayên ku me jê divêt wa ji wa peyva ne ew menanê yê ku di li ser devê xelkê hene zêdetir ew neyê ku di nivîsînê de hene û di rangehadinê de hene.